Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 27 Sibatê 2024 sêşem li Brukselê saet 19 li Amedê 14 guhdarên hêja em nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çi ser nûçe. Li parêzerên Rêber Apo ji bo çûna Îmraliyê serlêdan kirin. Tevgera Jinên Kurd a Ewropa bi tevlîbûna 500 jinan li ber avahiya CPT dest bi çalakiyê dike. Polîsên dewleta Tirk li Îzmîr, Wan û Stenbolê avêtin ser malan. Filiz Budak û Ahmet Şahbaz bûn hevserokê Meclisa Gel a Mexmûrê. Belê guhdarên hêja parêzerên Rêber Apo ji bo çûna Îmraliyê serlêdan kirin. Parêzerên Bûriya Hiqûqê ya Sedsalê Razî Ozturk, Rêzan Sarica, Faîk Ozgur Erol, Mazlûm Dîn ji bo karibin Rêber Apo, Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş bibînin, serî li Serdozgerê Komarê a Bursê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Bi temamî têkiliya Rêber Apo a bi derve re hatiye qutkirin, ti bersiv ji serlêdanên hevdîtinê re nayên danîn. Di hin rewşan de piştî bi mehan ji parêzeran re tê gotin ku cezayê dîsîplînê heye. Hêja bibîrxistinê herî dawî 25 Adara 2021 hevdîtina bi telefonê a pir kurt di nîvî de hate qutkirin, ji wê rojê ve jî agahî ji Rêber Apo nîne. Belê greva birçîbûnê ya ji bo azadiya Rêber Apo li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê di roja 93an de ye. Girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsa Kurd, biriyên demokratîk û rakirina tecrîdê di 27 Mijdara 2023an de dest bi greva birçîbûnê a demkî û dûrveger kiribûn. Çalakî girtiyên azadiyê di roja 93an de ye. Girtiyên siyasî destnîşan kiribû ku heta heke heta 15 Sibatê tecrîd neyê rakirin ew ê çalakiya xwe derbasî qonaxekî nû bikin. Li ser navê girtiyên siyasî Denîz Kaya di 12 Sibatê de daxuyanekî din da û wiha got, Ji bo rakirina tecrîda li ser Rêbertiya me, me di 27 Mijdara 2023an de dest bi greva birçîbûnê kiribû û me ragihandibû ew ê di 15 Sibatê de derbasî qonaxekê din bikin. Lê ji bo bandorê li pêngava li derve hatiye destpêkirin û li xebatên hilbijartinê neke, me biryar da piştî hilbijartinê derbasî qonaxekê din bikin. Em ê çalakiya xwe ya greva birçîbûnê bi dûrveger heta piştî hilbijartinê dirêj bikin. Belê guhdarên hêja em bi nirxandinan berdewam bikin. Wekîlên Parlamentoya Ewropa tevlî çalakiyê li Strasbourgê bûn gotin azadiya Abdullah Öcalan rêya çareseriyê demokratîk e. Li bajarê Strasbourg ê Fransayê Nûnertiya Konseya Ewropa a dem Partê civînek organîze kir. Komeke ji wekîlên Parlamentoya Ewropayê jî tevil bûn. Civîn li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk pêk hat. Li ser navê saziyê Helena Dêrsim pêşî axivî, êrîşên li ser Kurdistanê nirxand û derbarê pêngava Ji Rêber Apo re azadî jî agahî da. Nûnerê Konseya Ewropa yê dem Partî Faîk Yagizay jî bal kişand ser pergala îşkencî ya li Îmraliyê wiha got, Ev 36 meh in tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. CPT di serdana xwe ya dawîn a li Tirkiyeyê de neçû Îmraliyê. Saziyê ku îdia dike ew demokrasî û mafê mirovan diparêze, diçe Tirkiyê lê naçe Îmraliyê. Gelê Kurd vê yekê qebûl nake. Wekîlên Parlamena Ewropayê yên beşdarê civînê jî bûn, bal kişandin ser rol û mîsyona Rêber Apo wiha gotin, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan vîna çareseriyê demokratîk a pirsa Kurd e. Ji bo çareseriya aştiyane û demokratîk divê azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan were misogerkirin. Wekîlan gotin ew ê di van mijaran de piştgiriyê bidin têkoşîna gelê Kurd. Belê em yekser berê xwe bidin bajarê Fransa Strasbourgê. Endama PYD Zuzan Dêrik bi me re ye. Heva Zuzan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Em demek dirêj amadekariya we ya ji bo çalakiyekê girîng dewam dike. Îro qasîka agahîkî ket ber destê me bi tevlîbûna 500 jinan hûn li ber avahiya li konsê biborîn li bajarê Strasbourgê yê Fransa çalakî li dar dixin. Em hinekî agahî ji we bigirin bi taybetî çalakiya we li ku derê pêk tê. Biryarekî wisa bi hejmarekî zêde jin hûn çalakî li dar dixin ji ku hat? Bi taybetî bi vê çalakî hûn dixwazin peyamekê çi bidin? Niha ji bo ev çalakiyê me bi demeke dirêj e hazirî têne jê re kirin ji bo ku em bikaribin vê çalakiyê bi awakî pir xurt bi rêk û pêk û bersivdayînekî bidin van hêzê yê ku berpirsyarê vî karî dirake. Niha ji çalakiya me niha ji Ferensa, ji Almanya, ji Swêsra 500 jinên niha li vê dê kov dibin niha tên hê tên hê tam temam nebûye lê hemû di rê de ne hemû niha nêzîk bûne. Em ê bimeşin heta ber devê Sipîdî li Sipîdî jî em ê daxuyanî bidin. Bi rastî ev demeke dirêj e ji ber ku komploya navnetewî em di meha wê de ne û belkî berî niha jî çalakî çêbû bersivdaneke herî pir xurt çêbû ji bo dewletê dagirker wana. Ev çalakî jî dewamkirina va çalakî me yê ku ji bo komploya navnetewî ya li ser gelê Kurd, ser Rêberê Gelê Kurd. Niha çalakiya me heta ber devê Spîtî em ê bimeşin. Jin wê hemû peyamê xwe bidin. Nêzîkbûnê ku hatin dema tecrîdê de bi rastî ev demek dirêj e 25 sal ser derbas bûn û nêzîkî 37 meh çêbûn ku agahî ji serokatiyê nayên girtin. Ewekî disiplînê cezayekî disiplînê heye. Tu agahî jê nayên girtin ne malbat ne ebûqat dikarî hevdîtin bike û Spîtî demê dema diçê jî hevdîtin nake. Li ser vî esasî wê gelê Kurd êdî ji bo Spîtî û ji bo Yekîtiya Ewropa û ji bo Parlamentera Ewropa vê derê ew ê qebûl neke ji ber tehmûla gelê Kurd nemaya û wî tehmûla jina nemaya. Dixwazin roj berî rojekî hevdîtin çêbin, roj berî rojekî agahî bêne girtin. Li ser wî çaşî esasî esrarkirina esrarkirina gelên Kurd, esrarkirina jinên Kurd, esrarkirina ciwanê Kurd ji bo ku hevdîtin çêbê di çalakiyê xwe de esrarkirinekî heye. Ji bo vekê niha ji ber ku li her derê ev çalakî we dewam bikin û niha jî wek me got wek tevgera jin giştî Ewropa li vê derê meş û mîtin wê bike. Ji bo ku em bikaribin ber devê Spîtî mesaja xwe bidin Spîtî bidin Yekîtiya Ewropa ji ber ku ê berpirsyartiya wê îro dirakin ev in derece yekemîn Spîtî û Yekîtiya Ewropa ku li vê derê ber devê wê ne ew berpirsyarî ev hevdîtinê ku çênabin ev ku astengiya ku tê kirin yanî dikarin vê astengiyê rakin. Lê beremberî Kurda bi rastî jî bêdengiyekî heye. Ji ber ku dibînin bi hezara Kurd li qadan e, bi hezara Kurd di çalakiya de ne, di meşa de ne, di mîtinga de ne. Ji bo ku bikaribin hevdîtin bikin, ji bo bikaribin bi rastî wext hatiye ku êdî serokatî fîzîkî azad bibe, fîzîkî ji zîndanê artix êdî derkeve. Wext hatiye 25 sal sal ser derbas bûne. Ji bo vekî esrarkirina gelên Kurd. Esrarkirina jina di hemû çalakî û hemû mîtînga de jin di pêş de ne, di qadê herê pêş de ne û û dil daxuyanî we û nêrînê we û hevdîtinê we ku tu bi we re dikê rast e. Dibêjin erê lê ka bersivdayîn. Yanî em bersivekî dixwazin ku heta bersiv newê bersiva gelê Kurd newê danîn ew bersivekî nedin wê her jinê Kurd li qada bin. Wê her tekoşîn dewam bike. Ji ber ku bi rastî ne ku li vê dê me çalakiya 17 Şibatê jî dît hejiya. Ev jî me got wê daha zêdetir çalakî me yê xurttir bibin, zêdetir bibin heta ku em bikaribin bi rastî tecrîda girankirî û êrîşê ku bi giştî niha çêdibin, bi giştî êrîşê li ser tevgerê çêdibin û li giştî tecrîda girankirî a li ser serokatiyê esrarkirinekî îdaekî heye, esrarkirinekî heye ji bo ku em bikaribin vê tecrîdê bişkînin û me got jî dema xwe hatiye wê niha bi sloganê xwe, bi sloganê xwe, bi rengê xwe, bi sloganê xwe em ê niha bimeşin berê xwe bidine Spîtê. Me got em ê li wê derê jî mesaj bidin û dosyayê di destê me de hene em ê radestî wa bikin. Li ser wî esasî niha çalakiya me dest pê bike. Belê. Ez dixwazim heval Dîlan tu vê pirsa min jî binirxînî helbet weke baskekî vê weke pêkhateyekî TCK Ewropa hûn tevlî vê çalakiyê bûne ku em vê jî bi bîr bixin ev çalakî ji aliyê Tevgera Jinên Kurd Ewropayê ve tê lidarxistin bi taybetî ya li ber CPT ez dixwazim hinekî ji we guhdar bikim. Weke Tevgera Jinên Kurd weke PYD. Û di heman demê de weke Kongra Star em wê jî bibêjin. Hûn neçûna CPT ya li Îmraliyê çawa şirove dikin? Yanî niha di demekî wisa de demê wisa bêdengiyekê heye gereka vê bêdengiya CPT gereka rastî sekinandinekî ser bêkirî. Yanî CPT gereka artiqîtî vê berjewendiyê xwe beremberî dewleta Tirk birakê. Yanî nema tê qebûlkirin. Ji ber vê heta kengî bêdengiya xwe wisa bêdeng derbas bike. Ji vê vekê dewleta Tirkî naxwaze, CPT jî naxwaze berjewendiyê xwe bi dewleta Tirkî re xirab bike. Ji vê vekê her dewam dike. Lê em jî wek jinên Rojava, wek Kongra Star, wek jin PYD, wek tevgera jin bi giştî, wek tevgerên yanî bi giştî bêdengbûna heyî, her kes li hemberî vê dengbûne em vê bêdengbûnê bişkênin. Ji ber vê bêdengiya heyî Gelê Kurd nikarî qebûl bike, jinê Kurd nikarin qebûl bikin. Ne rojeke, du roje, saleke, du sal e, bi sal derbas bûn. Sal sere derbas bûn. Ji bî vekî tu îro li her kesî dinihêrê ne tenê Kurd belkî îro jinên dostê Kurdan jî tek tok tevlî bibin werine vê derê. Lê her kes dizanê ku neheqîkî heye, bêedaletbûnekî heye. Heke ku edalet hebana wê hevdîtin çêbûbana, heke ku edalet hebana wê danûstandin çêbûbana, wê nîqaş çêbûbana, wê rêya Îmralî vebûbana. Her kes dibêje çareseriya pirsgirêka çareseriyê îro di Îmralî de derbas dibe. Madem dibêjin pekê çima derî venakin? Çima CPT xwe bêdeng dike? Çima CPT diçe û hevdîtin nake? Ji vê çê, ji ber ku naxwazin berjewendiyê xwe ji dewleta Tirk qut bikin, naxwazin xwe bînin beremberî hevdu, wê bêjin temam ema bêdengbûnekî heye. Em jî dibêjin em ê li ser niga bin heta ku em vê bêdengbûnê bişkênin. Belê, ez barim yek ji peyamê ku hûn dixwazin vê çalakiyê de jî bidin ew e ku hûn helwesta CPT hem protesto bikin hem şermezar bikin. Zor spas dikim gelek sabên heval Dîlan ji bo çalakiya we jî serketinê dixwazin quwet bê ji we re. Serçav, hala sav, hala quwet be. Belê guhdarên hêja weke mêvana min Zuzan Dêrîk endama PYD'ê jî behs kir bi tevlîbûna 500 jinan li ber em bêjin ku CPT ya li li bajarê Fransa Strasbourgê bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd çalakiyekê pêk tê. Ev di vê çalakiyê de helbet yo bale bikişînin ser tecrîdê û di heman demê de weke mijareke sereke jî çima CPT neçûye Îmralê hevdîtin çênekiriye û li derbarê rewşa li Îmraliyê de rapora xwe eşkere neke di vî alî de jî wê helbet helwest hebin jin wê bikevin pay vê mijarê jî. Hûn hem bi nûçeya xwe bi dûrê de berdewam dikin. Nirxandinek heye di destê me de dixwazin were parve bikin. Montserrat Vinyet Pages jî dibêje divê CPT dem li dest biçe Îmraliyê li ser rewşa Öcalan agahiyê bide. Endama Delegasyona Navnetewî li dijî tecrîtê Montserrat Vinyet Pages têkildarî tecrîta li Îmralî û çavdêriyên xwe yên Tirkiyê bersiv da pirsên rojnamevan Erem Kansoy. Parlamenter Pages diyar kir ku piştî ji Tirkiyê vegeriya li Parlamena Katalonyayê axiviyê û wiha got, Di parlamentoyê de derheqê Birêz Ocalan de axaftina min ji bo min girîng bû. Em weke Katalan azadiya Abdullah Ocalan û girtiyên din ên siyasî dixwazin. Min di axaftina xwe li meclîsê de jî bal kişand ser bêdengiya CPT. Beriya çend rojan em pê hesiyan CPT çûye Tirkiyê lê neçûye greva Îmraliyê. Ev nêzîkatî nayê qebûlkirin. Divê CPT serdana zindana Îmraliyê bike. CPT ji tecrîda giran a li dijî Ocalan berpirsyar e û divê demildest biçe Îmraliyê derbarê rewşa wî de Raya giştî agahdar bike. Malbat û parêzerên wî demekî dirêj e nikarin biçin gel, ev sê sal in tu xeber jê nayê girtin, ev pêkanîn nayê qebûlkirin. Parlamentera Katalînî di heman demê de got, Azadiya Birêz Abdullah Öcalan wê aştiyê bîne Rojhilata Navîn. Ji bo were berdan em ê pêşnûmepirsê bidin Parlamena Katalonyayê. Divê êdî Öcalan azad bibe, tecrîd bi dawî bibe, ji ber ku Öcalan zanistekî siyasî yê serdema me ye ku aştiyê dixwaze. Belê li Wan, Stenbol û Îzmîrê gelek kes hatin binçavkirin. Îro danê sibê polîsên dewleta Tirk li Wanê bi ser malên rojnamegeran de girtin. Rojnameger Arif Aslan. û Oktay Candemîr kirin binçavan. Sedema binçavkirina rojnamegeran nehate zanîn, polîsan rojnameger birin navenda xwe ya bajêr. Li Stenbol Îzmîrê jî danê sibê polîsan bi ser gelek malan de girt. Di encamê de endamên Federasyona Meclîsên Sosyalîst SMF, Partîzan, Partiya Sosyalîst a Bindestan, SP, Meclîsên Jinên Sosyalîst, SKM, û Însiyatîfa Malbatên Pirsûsê jî di navê de gelek kes hatin binçavkirin. Navên kesên hatine binçavkirin jî wiha ne, Barış Kayaoğlu, Metin Keleş, İbrahim Hakkı Eren, Ali Haydar Keleş, Ali Karaçay, Mehmet Acettin, Mesut Çekî, Hüseyin Gültepe, Uğur Ok, Hacer Elçîn, Ezgî Gürbüz, Seda Aydoğa, Taxa Aydoğlu, Metin Keleş, Uğur Ok, Hüseyin Gültepe. Lalîdin polîsên dewleta Tirk li Stenbolê here wiha avêtin ser mala parlamentera dem Partî Çîçek Otlu. Di serdegirtina mal serdegirtina malê jî îro danê sibê pêk hat. Parlamenter Çîçek Otlu li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal serdegirtin mala xwe parve kir wiha got, Deriyê mala min a li Stenbolê serê sibê jalê jîtema Stenbolê ve hatê şikandin lêgerîn çêbûye. Li li malê xisarekê mezin heye. Ez ê ji Enqerê biçim Stenbolê ez ê vê bi hiqûqiyê li her derê teşhîr bikim, dozê vekim. Belê milîsên HDBH li marketa Bîmê çalakiya sabotajê kir. Milîsên Nubar Ozanyan ên HDBH wiha gotin, Me li hemberî depoya marketa Bîm a piştevaniyê sîstema faşîst de çalakiya sabotajê kir. Çalakî şeva 21 Sibatê li Stenbolê pêk hat. Milîsên Nubar Ozanyan gotin, wan çalakî ji bo şermezakirina êrîş û zextên giran ên li ser Rêber Apo li dar xistine û dê seferberiya milîsên wan dewam bike. Belê li Semsûrê mêrekî yek ji zarok sê kes kuştin. Bûyer li gundê Taşkuyê navçeyê Şemzdînan a Semsûrê pêk hat. Kesê bi navê Kasim Avcî hevjîna xwe Tuba Avcî, xizmê xwe Abîdîn Avcî û kurê Abîdîn Avcî yê neh salî Mustafa Avcî qetil kir. Kujer Kasim Avcî ji cihê bûyerê jî reviya. Cenazeyên her sê kesan rakirin morga Nexweşxaneya Perwerde û Lêkolînê ya Semsûrê. Têkildarî kesê çaran ê di êrîşê de birîndar bû tu agahî nehatin bidestxistin. Belê niha jî berê xwe bidin çalakiyên ji bo heştê Adarê ji bo bilindkirina hêvî û têkoşînê wê di heştê Adarê de li hev kom bibin. Endama Tora Parastina Jinê Çala Akdere û Berdevka Giştî ya Meclîsên Jinên Sosyalîst Tanya Kara têkildarê heştê Adarê ji ANF'ê re axivîn. Çala Akdere got, Em ê heştê Adarê îsal di demekê ku êrîşên li ser destketiyên jinan zêde bûne pêşwazî dikin. Akp û partiya hevkarên wan dijminatiya jinan dikin. Polîtîkaya bêcezakirinê tevahiya salê dewam kir. Em ê li dijî pêla tundiya mêr-dewletê berxwedanê mezin bikin. Çala Akderê diyar kir ku desthilatdarê AKP'ê bi navê malbata pîroz gelan dixapîne û wiha got, akp, MHP, Hudapar, Refah dijminê jinan e. Hevkarên AKP'ê ne. Siyaseta ku tifaq, cumhur, fitne, cihêkarî û kuştin e. Em ê vê polîtîkayê deşîfre bikin, berteref bikin. Tanya Kara jî diyar kir ku ew ê heştê Adarê bi coşeke mezin û bi rihê berxwedanê pêşwazî bikin wiha got, Jin li kolanan, li malên xwe têne kuştin. Li Kurdistanê jinên ciwan ji aliyê çewişên pispor, polîs û cendirmeyan ve rastî tacîz, tecawuz, kuştinê tên. Em dizanin ev polîtîkayê şer e. Em piştevaniye bi hevrên xwe jinên ku di heştê Adarê de li girtîgeha ne xurt bikin. Em ê li dijî tecrîtê rabin, tecrîtê bikin rojevê. Tanya Kara banga tevlîbûna civîna jinan a Platforma Jinan heştê Adarê wê sisê Adarê li navçeya Stenbol Kadıköy pêk were kir û helbet banga wê jî wiha ye, Divê hemû jin li Kadıköy li hev kom bibin, bibêjin ew ê em ê sedsala 21ê bikin şoreşa jinê. Belê tajê jî bi bonê heştê adirê ji bo jinên Afgan nameyek şand got li hember her cure tundiyê rêya çareserî û azadiyê têkoşîn û berxwedan e. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî tajê bi bonê heştê adirê roja jinên kedkar a cîhanê ji jinên Afganistanê re name şand. Nameya tajê bi kurtî wiha ye. Di serî de em heştê Adarê, Roja Jinên Cîhanê li tevahê jinên cîhanê pîroz dikin. Bi taybetî em heştê Adarê li jinên Afgan ên tekoşer, berxwedêr, şoreşger ku heya roja îro li hemberî zilma Talîban têdikoşin, serî hildidin, pîroz dikin. Li dijî hişmendiya baviksalarî, Birêz Clara Zetkin a sembola heştê Adarê, Rosa Luxemburg a sembolê Yekîtiya Gelan, xwişkê Mîrabel a li a sembola têkoşîna li dijî tundiyê, sembola serhildana jina Êzidî Bêrîvana Cizîrî, Sakînê Cansiz a sembola têkoşîn û berxwedanê, Jîna Emînî ya sembola azadiyê û jina pêşeng a mafê jinan Mena Keswar Kamil, Felsefeya Jin Jiyan Azadî roj bi roj bilindtir dibe. Di sedsala 21ê de ji Şengal heta Rojavayê Kurdistanê, ji Afganistan heta Rojhilat û Bakurê Bakurê Kurdistanê li cîhanê agirê azadiyê her diçe gurtir dibe. Heqîqet mîna rojê ye, pergal çi bike jî nikare pêşiya ronahî û germahiya wê bigire. Em di têkoşîna we ya ji bo jiyanek birûmet û demokratîk de serketinên bêdawî dixwazin. Carekê din Em heştê Adarê li we pîroz dikin û dibêjin an azadî an azadî. Ji bo jiyaneke wekhev û azad em li jiyana xwe xwedî derdikevin. Bîjî heştê Adarê. Belemberê xwe bidin Stenbolê dayikên Şemiyê di rûniştina li di doza li dijî wan hate vekirin de gotin, Qada Galatasaray bû cihê mirina me. Rûniştina doza Dayikên Şemiyê ku bi bahaneya li dijî qanûnê muxalefetê kirin îro li Stenbolê Edliya Çağlayan li Dadgeha Asliyê ceza hejmar 33 pêk hat. Delegasyonên Sefareta Amerîka, Almanya û hemû welatên Ewropa, saziyên mafên mirovan, hiqûqnasên navnetewî, ÎHADA Tirkiyê, Tihîv doz şopandin. Piştî destnîşankirina nasnameyan dayika Îkbal Eren parastina xwe kir wiha got, Birayê min Hayrettin Eren di bîstê Mijdara 1980 de hate binçavkirin. Piştî ji qereqola Karagümrük bi pênc kesan re birin navenda polîsan a Gayrettepe, hate windakirin. Wezîrê Karê Hundir jî di navê de, dozger û midûriyetên polîsan bersiv nedan serlêdanên me. Kekê min Hayrettin Eren, Nurettin Yenigül, Süleyman Cihan û Mustafa Asim Hayrullahoğlu li navenda polîsan a Gayrettepe hatin kuştin. Piştî demekê cenazeyê Süleyman Cihan û Mustafa Asim Hayrullahoğlu hatin dîtin. Lê aqûbeta Nurettin Yedigül û Hayrettin Eren heta îro nediyar e. Ji berdêla kesên kujer werin darizandin, ez têm derizandin, ev şerma hiqûqê ye. Îkbal Eren got, Serokomar Erdogan di 2011 de li Ofîsa Dolmabahçe ji Dayikên Şemiyê re soz da wiha got, Soza we doza min e. Lê wezîrê lê wezîrê Erdogan Suleyman Soylu di sala 2018 de Dayikên Şemiyê weke terorîst bi nav kir û êrîşî me kirin. Ev jî nîşan dide windakirin û kuştin polîtîka dewletê ye. Di hefteya 699 de bi fermana Suleyman Soylu Qada Galatasarayê li me hate qedexekirin. Qada Galatasaray û doza Dayikên Şemiyê doza wijdanê vî welatî ye. Qada Galatasarayê hafiza me ye û ya civakên li Tirkiyeyê ye. Ji ber ku gorên xizmên me nîne, Qada Galatasarayê ji bo me gor e. Em vê qadê weke gora xwe dibînin. Em paş de gavê navêjin, divê dewlet hesabê kesên aqûbeta wan ne diyar e bide. Îkbal Eren herî dawî jî got, Waliyê Stenbolê Davut Gül dibêje, Ew bûyer di dema min de çênebûye. Eger waliyekî dewletê van gotinan dibêje, divê dewlet şerm bike. Hûn jî weke dadgerî, kesên sûcdar û kujer dadgeh nakin, lê me ji sedema ku mafê xwe yên demokratîk bikar tînin û li xizmên xwe yên winda dipirsin dadgeh dikin. Ev jî Tê wateya skandalên hiqûqî. Doza Dayikên Şemiyê di van kêliyan de jî dewam dike. Belem berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê li ser sînorê Bane kolberekî Kurd hate kuştin. Kolberê hate kuştin Canfer Ferec ê 40 salî ye. Derbarê bûyerê de Tura Mafê Mirovan a Kurdistanê agahî da wiha got, Du êvarî hêzên Îranê li herêma ser sînorê Bane êrîşî komek kolber kirin. Di encamê de kolberê Kurd ê xelkê Seqiz ê bi navê Cehfer Ferec ê 40 salî hate kuştin. Di daxuyanê de hate gotin par zêdetirî sih kolber ji aliyê Îranê ve hatin kuştin, nêzî 270 kolber jî birîndar bûne. Bi vê nûçeyê jî em ê behsa girtîgehên PDK'ê bikin. Li girtîgehên PDK'ê îşkenceyên hovane pêk tên. Endamê berê parastinê Şêrwan Seîd Yûsûf Hecî li ser rewşa girtîgehên PDK'ê ji ANF'ê re axivî. Şêrwan Seîd Yûsûf da zanîn li girtîgehên PDK'ê bi taybetî li parastinê îşkenceyê giran dikin. Dayîşiyên li girtîgehên PDK'ê jî bi bertîlê têne berdan. Şêrwan Hecî axaftina xwe wiha domand, Ji ez ji gundê Siyarê yê herêma Sersingê yê girêdayî Duhokê me. Piştî malbata min herêma çûn herêma Selaheddînê sê salan bûm pêşmerge. Di nava parastinê îstîxbaratê de min cih girt. Karê min Şopandina kesên PDK'ê rexne dikir û kesên alîkarî didan PKK'ê bû. Piştî demekê şûnde piştî demekê ji min şûpe kirin, min girtin birin girtîgeha Mesîf a Hewlêrê. Gefa kuştinê li min xwarin. Ji wir jî min birin cihê parastinê. Kurê Mesûd Barzanî, Veysî Barzanî hat û çiwal xiste serê min, bi qasî du meh û heşt rojan îşkence li min kirin. Derzî xistin nav neynik û guştê tiliyên min. Şêrwan Hecî diyar kir ku wî li hemberî îşkenceya giran dest bi greva birçîbûn greva mirinê kir û wiha got, Rojiya mirinê 33 rojan dewam kir. Dîtin ez bi biryar im, ez berdam. Ez ji 103 kîloyî daketim. 48 kîloyan. Di sala 2017 de jî hatim girtin û piştî pênc mehan min berdan. Şevekê ez û hevjîna min bi zarokên min re bi balafirê min siwar kirin em şandin Stenbolê. Li wir jî mîtê ez dişopandim. Piştî demekê ez ji Tirkiyê reviyam Başûrê Kurdistanê. Hecî Şêrwan Hecî herî dawî jî got, Lê asayîşê giştiya PDK'ê gelek nelêrêtiyên mezin hene. Çeteyên DAIŞ'ê di navbera sê û 50,000 dolarî de hatin berdan. Li girtîgeha ku ez lê bûm çeteyekî DAIŞ'ê bi 40,000 dolarî hate berdan, wî çeteyî ji min re axivî û li xwe mikur hat. Rojnamevan Serdeşt Osman jî di sala 2010 de ji aliyê Mesrûr Barzanî ve û ji sedema nivîsek li ser malbata Barzanî nivîsî hate şehîdkirin. Belê me behsa girtîgeh û zilma PDK'ê kir. Belê 126 roj in tu agahî ji rojnamevan Silêman Ehmed jî nayê girtin. Rojnamevan û edîtorê beşa erebî yê Ajansa Rojnewsê Silêman Ehmed Di 25 ê Cotmeha 2023 de ji deriyê Sêmalka ji aliyê PDK'ê ve hate revandin û 126 roj in agahî jê nîne. Ajansa Rojnewsê ragihand her diçe guman û fikarên li ser jiyana Silêman Ehmed zêde dibin. PDK rê nade ne parêzer û ne jî malbat kesek hevdîtinê li gel wî bike. Yek ji parêzerên Silêman Ehmed Nêrîman Ehmed got, Ji sedema ji dema revandina Silêman Ehmed ve Em hewl didin wî bibînin û dosyeyê wî bixwînin. Ji bo vê jî me gelek serlêdan kir, lê destûrê nadin me, ev binpêkirina yasayê ne. PDK ji ewlehî û jiyana edîtorê Ajansa Rojnewsê Silêman Ehmed berpirs e. Bila em berê xwe bidin wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê, Filîz Budak û Ehmed Şehbaz. Bûn hevserokên nû yên Meclîsa Gel a Mexmûrê. Xelkê wargeh Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê Kongreya Sisiyan a Meclîsa Gel li dar xist. Şeş rojan dewam kir, bi encamnameyekê bi dawî bû. Hate ragihandin ji bo hevserokatiya Meclîsa Gel Filîz Budak û Ehmed Şahbaz hatin hilbijartin. Beriya encamname were eşkerekirin ji hevserokên nû Filîz Budak axivî û got, Em di pêvajoyek zehmet re derbas dibin. Rewşa yekemîn ku em xwe berpirsyar dibînin, Rewşa rêbertiya me ye. Polîtîka înkar û îmhayê û xiyaneta li Başûr hatiye pêşxistine. Netewên Yekbûyî li dijî hemû şerên li cîhanê nerazîbûnê nîşan dide, lê şerê li dijî Kurdan nabîne. Divê em tekoşîna xwe mezin bikin. Piştî axaftina Filîz Budak, endamê Meclîsa Gel, Neşet Kara encamname xwend wiha got, Di kongrê de tecrîta li ser Rêbertî, parastina cewherî, aboriya komînal, pergala akademiyan, rêxistinkirina komîn û hemû rehendên pergalê hatin nîqaşkirin. Weke civak, ji bo em karibin hebûna xwe bi awayê îradeya xwe berdewam bikin, pêwîst e her ferdek bibe endamê parastina cewherî û li hemberî êrîşên çekdarî, çandî, helandina ziman, sekna îdeolojîk nîşan bidin. Divê her kes parêznameyê Rêbertî bike, bingeha perwerdeya xwe û têkoşînê bike. Ji bo parastina ziman û çanda resen. Bi dibistan û navenda çandê re pêşxistina projeyên nivîskî û dîtbarî wê werin pêşxistin. Li hemberî hişmendiya ku jinan weke mal û milk dibîne wê têkoşîna têkoşîn were xurtkirin. Ji bo vê jî em ê li ser bingehê zanista jineolojî xwe perwerde bikin û li ser pergala KJK'ê jî xwe birêxistin bikin. Piştî xwendina encamnameyê kongre bi dirûşmeyan bi dawî bû. Milê Tevgera Ciwanên Şoreşger a Kantona Firetê jî li navenda Bakî Xudû ya Çand û Hunerê ya Kobanê konferansa xwe ya sisiyan li dar dixe. Bi amadebûna nûnerên desteyên Rêveberiya Xweser ê Kantona Dêrazorê, tevgerên ciwan û tevgerên jin konferans bi xêrhatina mêvan û hemû beşdaran dest pê kir. Ji aliyê Şêwirmendê Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Kantona Dêrazorê Mizgîn Yûsûf ve axaftina destpêkê hate kirin. Mizgîn Yûsûf li darxistina konferansê li Tevgera Ciwanên Şoreşger pîroz kir û bi gotina Rêber Apo ya me bi ciwanî dest pê kir û bi ciwanî em ê ser bikevin bal kişand ser rola pêşeng a ciwanan. Perspektîfên Rêber Apo a ji bo ciwan û jinên ciwan ji aliyê endama Yekîtiya Jinên Ciwan Emîne El Elî ve hate xwendin. Rapora salane ya hemû kar û xebatê ya Tevgera Ciwanê Şoreşger a Dêrazorê jî ji aliyê Berdevkê Tevgera Ciwanê Şoreşger a Dêrazorê Elî El Muhemed ve hate xwendin. Ciwanên Şoreşger konferansa xwe bi sînevîzyonekê li ser xebatên salê dawî yê Tevgera Ciwanan dewam kir. Piştre li ser mijarên rêxistinî civak, pirsgirêkên ciwan û çareseriya wan ji aliyê beşdaran ve nîqaş çêbûn. 15 ciwan û jinên ciwan ji bo Meclîsa Tevgera Ciwanên Şoreşger a Kantona Dêrazorê hatin hilbijartin. Li hemberî konferansê jî soza têkoşîn û dirûstbûn di xebatê xwe de li gorî fikrê Rêber Apo hate dayîn. Stûna sereke ya şoreşê ziman e. Em niha jî bi vê nûçeyê berê xwe bidin têkoşîna ji bo zimanê dayikê. Bi şoreşa Rojava re Ji bo ku gel bi zimanê xwe yê dayikê biaxive proje û xebatên mezin hatin kirin. Yek ji wan karan jî fêrbûna zimanê dayikê ye û bi pêşengiya Saziya Zimanê Kurdî SZK'ê ve bi sê astan perwerdehiya zimanê kurdî tê dayîn. Kesên li Qamişlo tevlî perwerdê dibin ji ajansa ANF'ê re axivîn. Delal Haşim da zanîn zimanê kurdî beriya Şoreşa Rojava hatibû windakirin wiha got, Me nedikarî bi zimanê xwe biaxivin û bi çanda xwe jî bijîn. Lê piştî Şoreşa Rojava bi saya lehengiya şervanên me yên YPG û YPJ'ê me gelek destketiyên mezin bi dest xistin û yek ji wan destketiyan stûna sereke ya şoreşê ye zimanê kurdî bû. Bi sedan dibistan hatin vekirin û ji 13 salê heya temenê herî mezin li van dibistanan fêrî zimanê dayikê dibin. Daxwaza min ew e hemû kesên tevlî perwerdeyê ziman nebûne tevl bibin zimanê xwe pêş bixin. Enût Merî jî diyar kir ku ew piştî temenekê mezin tevlî perwerdeya kurdî bûye wiha got, Piştî Şoreşa Rojava derfetekê mezin ji me re çêbû em ji nû ve bi zimanê xwe bixwînin, binivîsînin. Divê her kes fêrî zimanê xwe yê dayikê bibin. Îbrahîm Newroz û Hesen Newroz jî wiha gotin, Em weke xwendekar û ciwanên siberojê Bi saya van perwerdehiyan zimanê xwe yê dayikê baştir fêr dibin. Zimanê me beriya şoreşê hatibû windakirin lê niha bi awayekî azad em dikarin zimanê xwe biaxivin, bi serbilindî zimanê xwe bixwînin. Belê Meryem Nawaz bû Serokwezîra Pakistanê ku derên hêja li parêzgeha Pencan. A Pakîstanê li meclîsê hilbijartin pêk hat. Ji bo serokwezîriyê jî 371 kes ketin dengdanê. Meryem Nawaz bi 220 dengan bû serokwezîra Pakîstanê. Meryem Nawaz yekem jin bû bû ku bû serokwezîra parêzgeha Pencabê. Serokwezîr Meryem Nawaz ji Koma Misilman a Pakîstanê kete dengdanê. Heştê Sibatê li Pakîstanê hilbijartina meclîsa Netewî û Meclîsa Parêzgehan pêk hatibû. Parlamenterên serbixwe yên Tevgera Edaletê ya Pakistanê PTI ya partiya Serokwezîrê berê girtî Îmran Xan di rêza ewil de û Koma Misilmanan a Pakistanê PMLN ya Serokwezîrê berê Nawaz Şerîf lîdertiya wê dike jî di rêza duyemîn de cih girtibû. Belê astenge li ber endamtiya Swêdê ya NATO'yê rabû Parlamena Hungarya ango Macaristanê endamtiya Swêdê ya NATO'yê pesend kir ango qebûl kir. Dengdana li Parlamena Macaristanê 188 parlamenteran dengê erê dan. Şeş parlamenter jî li dij derketin. Tevî dengdana li Hungariya wekî welatên NATO'yê qebûl kirin êdî Swêd jî. bibe endamekî vê rêxistinê. Piştî şerê Rûsya û Ukrayna, Swêd û Fînlandiya ji tirsa Rûsyayê daxwaz kirin ku tevlî nava NATOyê bibe. Lewma jî 650 roj berê ji bo bibin endam serî lê dabûn. Lê belê Tirkiye û Hungarya ango Macaristan astengî danîn pêşî endamtiya van her du welatan. Rêveberiya Tayyip Erdogan şertê dijminatiya Kurdan danîbû ser masê. Ji Swêd û Fînlandayê dixwest rêxistinên Kurdan bidin girtin. Lîderên wan ên li van welatan dijîn radest bikin. Macaristanê ji ber ji ber sedema ku van welatan ew rexne dikirin, îdia dikir van welatan mudaxileyî karên wan ên navxweyî dike. Lê belê bi demê re hate fêmkirin ku têkilên bi Rûsyayê re li aliyekî yek ji sedemên pêşîgirtina Hungariyê Tirkiyê bûye ango Macaristan. Macaristan ji ber sedema têkiliyên bi Enqereyê re destûr nedida endamtiya Swêdê. Belê Hizbulahê êrîşî baregehekî Îsraîlê kir. Hizbulah îro ragihand ku wan bi 40 mûşekan li baregeha çavdêriya hewayî ya Mîron a li bakurê Îsraîlê xistiye. Hizbulahê diyar kir ku ev êrîş weke bersiva êrîşa Îsraîlê ya doh a li ser herêma Belebek a Rojhilatê Lubnanê ye. Hizbulahê doh bi mûşekên Qatûşa, baregeha fermandariya Firqeya Leşkeriya Îsraîlê ya li Girkê Colanê kiribû hedef. Di êrîşa Îsraîlê ya doh a li dijî herêma Belebek a Rojhilatê Lubnanê de du endamên Hizbulahê hatibûn kuştin.